Seyîd Ronahêrê me ne. Em jî wek Grûba Navenda Çand û Hunera Mexmûr ya çalakiya fîzîkî ji bo Rêber Apo di serî de silavên xwe ji bo Rêber Apo û hemû şervanên ji bo mirovayî û civaka demokratîk ber xwe didin re dişînin. Rêber Apo rexmê ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk dayî destpêkirin jî em hê jî dibînin ku dijminê gelê Kurd de ji kiryarên xwe yên Berê jî qetilkirin û qirkirinê bernadin. Di van rojan de jî li Rojavayê Kurdistanê li taxên Kurdan ya li Helebê êrîşên hovane yên tenê di bin berjewendiyên DAIŞ'ê de li ser gelê wir tê meşandin. Di nav van hovan li derdora Kurdistanê de civakek aştî û demokratîk ava kirin karê mirovan e û pir zehmet e jî. Ji ber vê yekê jî pêwîst e em xwedî li Rêber Apo û li pêvajoya aştî û civaka demokratîk derbikevin. Em encax dikarin bi vê şêweyê di pêşerojê de di nava civakek azad û demokratîk de bijîn. Di dawiyê de em şehîdên Helebê yên taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê bi minet û rêzdarî bi bîr tînin, em dibêjin şehîd namirin, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Serok Apo. Bêjî Serok Apo.